Hedefê me yek jî jinên oka bêjin tenê jinên meselen kes li xwe xwedî dernekevê weke bê bi karê destê xwe bişuxulin hem heqdestê xwe derxin hem mesrûfa zarokê xwe derxin. Xwedê em bêjin gelek tişt hatine çêkirin meselen bêjin cilên keçika ê zaroka ê jinên bi emir Em bêjin dîkorê malê, menzerê malê yanî çi çi gorê meselen sûf ê zivistan pêşiya me têne li xwe kirin. Niha di pêşerojê de jî em em kara ku em werşeke xiyata taybet ji nar vekin. Niha ev bernamecê me ye, hedefê me ye. Ser wê jî hazirtî tê kirin û ev proja me ya sûf jî wê berdewam bike ser sala jî ne tenê em bêjin ser salekê proje hebû. Îro em hatine vir, ez ketime hundirû de yanî cilê wa gelekî xweşik in. Muretteb in, esarê wa baş in. Çakêt nedît, kenze nedîtin. Yanî ekîd de zehmetî jî dikişênin wextê çêkin. Û nana li vir arzantir e jê sûkê baş bûn. Lê min dixwest ez gelek anekê cila ji xwe re bikirim ji vir, ji ber ku gelekî xweşik bûn bi rastî. Me ev bidaetane heliyen me aridan tî îtîbar li sûkê yani tişt nema tên kirîn em bi sarek erzan didin. Çekê çile me çêkirine yanî bidayeta çileyê ew çekê çile li sûkê nayên kirîn. Me ev tişt aridan tî ji bo em yanî bi sare gelkî erzan didin xelkê. Çekê zarokan e, ê jinan e, ê zilaman e, gabê pîrekan e. Yani gelek jî ihtiyacatê zarokan em pê rabûn. Aneka ez gelkî kêfxweş im. Û ez ser vî karî sekinî me û wek bê gelek jê di bin destê me çêbûne, nefsa kar dikin û bi vî karî gelkî mebsût in.